Endamekî Perlemanê Tirkiyê ku ser bi CHP ve di nava Perlemanê Tirkiyê de dengê xwe bilind kir û got ku çekdarên ser bi Tirkiyê ve zeytûnên Efrînê didizin û têne Tirkiyê û ji Tirkiyê bo derveyî Tirkiyê têne henardekirin. Dema ku Perlemanê Tirkiyê gotûbêjî derbarê budceya 2020 ya Tirkiyê dikir, Onal Civîkos endamê Perlemanê Tirkiye ji lîsteya CHP bi dengê bilind çekdarên ser bi Tirkiyê ve bi diziya zeytûnên Efrînê tometbar kirin. Onal got ku li Efrînê çekdarên ser bi Tirkiyê ve li bajarê Efrînê dest danîne ser zeviyên zeytûnan û zeytûn têne dizîn û bo Tirkiyê têne veguhestin û ji Tirkiyê bo derveyî Tirkiyê têne henardekirin. Herçend parlamentarekî ser bi AKP ve bi tundî pirsiva Onal dan û got ku rasta ew zeytûn bo Tirkiyê têne veguhestin, ew jî da ku bibine pere û dirav û xelkê Efrînê sûdî jê bibîne. Lê Onal ev gotin red kir û got ku belge li cem wî hene ku xelkê Efrînê tu sûdî ji pereyên zeytûnan wernagirin û grûpên çekdar zeytûnan didizin. Her wiha parlamentarê CHP rexne li siyaseta AKP kir û got ku tevgera Tirkî di Sûrî de wê çendê dide xuyakirin ku Tirkiye ji xaka Sûriyê venakişe. Ev bi xwe re jî binpêkirine ji yasayan re. Ji dema ku çekdarên ser bi Tirkiyê ve derbasî bajarê Efrînê bûne û berdewam binpêkirinin cor bi cor encam dide, weke revandin, binçavkirin, kuştin, dizîn, talankirin û şewitandina û rakirina darên zeytûnan û diziya zeytûnên Efrînê ji alî grûpên çekdar ve yek ji wan tawan û binpêkirinan e ku aliyên navdewletî heta weke niha tu karvedan derbarî binpêkirinin ku li Efrînê têne encamdan nekirine.